سەرۆکی ئەمریکی جو بایدن ڕۆژا پێنجشەمێ سۆزا ڤەگوهستنێکە ئارامیان دەسەڵاتێ دا بۆ سەرۆکی هەڵبژارتی داناڵد ترامپ وی هەروەها بانگا یەکیتیە کرد پشتی کو جیگیراوی کامەلا هێرس بسەر نەکەت. خەڵک دەن دەدەن و ڕێبەرên خوا هەڵدەبژێرن ئەو بە ئاشتیانە vê yekê dikin em li welatekî demokratîn û viyana xelkê di herdem bi ser keve. Berî wê bi rojekê Trump di gotara xwe ya serkeftinê de mijara yekîtiyê dupat kir. Wî bal kişand ser dengderên ku bûn sedema serkeftina wî. Ew ji hemû aliyan hatin, endamên sendîkayan û yên din jî, Emerîkiyên Efrîkayî, Emerîkiyên Hispanîk, Emerîkiyên Asyayî, yên Ereb û yên Musulman, herkes bebmere bû, tiştek xweşik bû. Ew guhartinek dîrokî bû, têda welatiyên ji hemû aliyan li dor hizrek giştî bûn yek. Berî 4 salan Trump ret kiribû têkçûna xwe ya hilbijartinan hember Biden qebûl bike. Li wê demê komek ji alîgirên wî yên tûre êrişî avahiya Kongresa Amerîkî kir lê dema ku encamên hilbijartinê şeşê meha yekê sala 2021 de hatin piştrastkirin. Biden roja pênşemê tiştekî cuda anî ziman. Em bijardeya ku welat da qebûl dikin. Min gelek caran gotiye tu nikarî ji welatê xwe hez bikî tenê dema ku tu ser dikevî. Tu nikarî ji cîranê xwe hez bikî tenê dema ku hûn hevbîr bin. Biden herwiha got ku ew hêvî dike dawî li wan pirsan bîne ser pakiya sistema hilbijartinên Amerîkayê. Ew rast û durist e, ew zelal e, bawerî pê tê kirin, yan tu yê bi ser kevî yan têk biçî. Hatina fermiya Trump bo koşka spî bîstê meha yekê sala 2025 e. Ji bo raporta Anita Powell li Washington, Sîrwan Quço, Dengê Amerîka.